Yani mabîne vê derê û Cizîrê nîv saet e. Ev vê derê hem Dêrîkê se 20 deqe yani ez ser hudûdê Sûriyê me û hudûdê Tirkiyê. Va mê li hember avê Ferêt ne mabînê hudûdê Sûriyê û hudûdê Kurdistana Iraqê. Silav rêza valan xêr hatin qenetê min. Vîdeoyê îro jî henkê ji wara Erbîlê bikişînin qeleyê Erbîlê û heta dest me derdikeve em karin ciyê xweş di Erbîlê de ji wara bisawirînin. Bes ciyê tevî silef em dixwazin bisawirînin qeleyê Erbîlê ye. Vê qeleyê Erbîlê jî pirî kevin e. Emrê vê qeleyê teqrîben zêdetirî 10,000 sal heye. Zêdetirî 200 aile vê qeleyê de berê dieyşîn. Bes lê noko yê aileyek tenê hêştin tê de îşmê qîmetê qeleyê zanibin. De ka velê ca em dest vîdeyê xwe bikin û em bi ber qeleyê de herin. Va velê ca noko jî em ê bi ber qeleyê xwe dikişin. Qeleya jî pir bilind e. Wextê teweqa dikir dernediket. Min got qey wek çaqa qeleya wek qeleyê Heleb. Ez qeleyê Heleb zanî ya neçî min ti carî ya nizam. Bes min teweqa dikir qeleya wek çaq be lê qeleyê pirî bilind e. Xwe ber siyek in dinê or e or. Hevalê can ketin qileyê. Bes tevî haret nîzamî tê xwîn, haretek adî tê xwîn. Ez binim haret çora heva giştik çi qileyê de. Saet dehayê teqrîben ders herara holiyen 34 e. 34 e û ya şaş bilind dibe yani hîn heva ne destpêkê sibê. Germ lo germo gayê pir germ e. Heva camiyê qileyê ye. و عمري زياتري 1000 سالة يا بلوز اللي قلت تعمير دكن قلت شي دكن. Salê 1954 de çêbûye. Evna cilê di gundiya bîn û van li berê verê diêşîn. Lê çi qel'a da. Hin ku li ser vana xew dikir bezanê tê bê evna giştik ji ji cildî cildî heywan de çêbûye. Yanî ne qumaşê adî ye. Maten methefkê methef di ê çi qel'a de ye? Ji xwe re binêre. Evna qaskê di kurdî ne. Evna jî pepkê di kurdî ne. Pepik. Bes ew çi ye min fehm nekir ew lûs. Avno. Ew tiştê zira'a ye hame. Kî zanê çi ye ser ji me re talîqe de dêzikin. Evno toxine tê be. Heva Hepkê berî. Heta berî vê kurmancî Tirkiye hîn çê heta hîn naka hîn çê dikin. Bi vana heva qumaş pê çê dikin û cilo me cilo pê çê dikin. Erê. Wekî vana? Pê qumaş çê dikin. Wekî vana nizam bes qumaş me qumaş pê jê derdixistin. Yani sek taxtik taxtikê xwe hava hava. Ev taxtikê indiya. Bes vê şixli şixlê jina ya. Jin tenê vê şixlê dişixlê. Ne ne. Min li Tirkiye cakê dît çû dişixlin divana da. Car jêr sawiran nixwe jî no bar me vinerî nesawiran ev me qe nedî. Ko? Neviyê te jî misli pêşkêş kirina. Koyan, zererî, evet. Eyvah. Xaçaw. Ev Mwelid Kurdî û berê. Betül berê ne? Musî helaqo berê Musî hebî ez zelamê. Hevna hevna ew ne hevna makine helaqo ne. Bes me misîne ba. Ew misîne. Bak beriye. Ez bir erime acıman buyuz. Ha, serke söyledi kaçak jî dedi yani kaçak. Kincit Kirmancı û berê. Belge. Silah. Hevna çi ne tam nekirim. Dêka bu şûk hêtene. Şûk. Hevna min fehm nekirin. Heva pir mir meraq ma. Heva çi ne ser xwe zanê. Xeme ne? Xêmê Kurdî wana bîn. Evo kum çêkirine, kum bi pere çêkirine. Oh. Lakin sek sergeneke pere ye. Ev niştizmene çi ye? Kurmanc berê pir fuqare bî. Bila bînî ku hesnekî çê dikir, giştik hesnê adî ya nihas. Kurmanc berê pir fuqare bû. Wextan qerif Trosî li Ecenê bû dinan mesela li Îtalya û Swîsreyê ku derê se tiştê têndî û giş zêrê hatî çêkirin. Ku tiştê tûrasekî çî se şebî derve zengîn bî lê miletê Kurd berê pirî fuqare bî. Wê manê heteyê nika Kurdistan nebî yek û dewletê me tune ye. Tê wê hêlik e. Xelazim. Tiştin ecîb em vir. Bi derê jî kitab in. Kitab li ser tarîxê Kurmanc nivîsîye. Çikê? Kurdistan, Kurdistan gişt li ser Kurmanc nivîsîye. Hemî li ser dîroka Kurdî diaxivin. Motor metxefek din nebî xwe metxefê kevirê kevir berê çê dikirin. Bavalê ca emrê vê kevirê 270 milyon sal e. Destpêş kirine. Em ketin qel'a pir ci girtîne çimkî tê de çê dikin teslîhatê çê dikin yanî çi hene temam qel'a pirî kevin e bi hezar sal e fe tim ci re tamîratê çê dikin û teslîh dikin. Niha jî em cakê dakevin nav çarşiyê. Çi dixwaze li ber heye? Em zengin pir dike. Wî ser ebayeke bibin. Ha? Hadi ke durum face bir haskır. Ebayê spî. Ne ne ne. Her tarafa cewiye çi bazarê binerin. Ev avahî avahî tevî bilind di Hewlêrê de yî. Hevalno naka jî em li saheyê ne pîşê qeleyê. Tiştî li vi xweş li vi derê ser qorma giştek zimanî kirmancî, olê Kurdistanê li her derê şorta tem da kirmanc yanî şiûrekî pirî xweş e. Kesî ku dixwaze were vi derê siyahetê were were tesewiq bê bes lê zivistanê de were di havînê de pir germ tesewiq xweş e tiştike erzan e tu çi dixwazî tu vi derê kanî bibînê. Tu şer ersek de meçî milet giştik kincil kirmancî xwe kirî şelwer meşelwer qêzî yanî giştik kincil kirmancî xwe kirin yanî ev jî Pir tişkê cayê wala pir kêf xweş bî me gendî bi şerwer dî. Noko jî em bi rê ketin em bi ber Silêmaniyê de derin. Em werin Kurdistanê û Silêmaniyê nebînin se dibe ku me Kurdistan tev de nediye. Naka jî em gihiştin mentiqa kî navê xwe Dukan. Bervî me halî in ber Silêmaniyê. Em rastî bajarê Dukan hatin. Bajarekî pir xweş in naka em ji we re bisawirînin. Silêmaniyê pir tişt lê heye em bisawirînin lê tiştê tevî muhim em hatine bisawirînin Ala Kurdistanê. Ala Kurdistanê ser çawa hatî çêkirin? Çayê ku li ser al çêkirine menzerê gende bi êvarê ahana ye. Naka jî em Silêmaniyê derketin bervî me bi ber Zaxo ye. Rêkê me jî 6 saet e. Zaxo bajarê li ser hudûdê Tirkiye û Sûriyê. Va va nam girsin Zaxo yanî mabînê vi derê û Cizîrê nîv saet e. Em vi derê hem Dêrîkê se 20 deqe yane ez ser hudûdê Sûriyê me û hudûdê Tirkiyê. Ez hatim ji we re pirakê bisawirînim. Pirak nefs wekî vê li cem me li Efrîn hebî pirê Dêrswanê vê re digotin. Kesî berê dî se zanê. Navê vê pirê Pira Delal. Pira Delal kevnbûna wê zêdetirî 10,000 sal heye. Di zemanê Roma de hatî çêkirin. Em derketin ser pirê. Li vê derê jî nav lê kirine Pirê Delal. Vîdyoyê vê pirê berê min cokê dî hin ku xwe ser vê derê davêt avê. Niku me ji asayîş pirs kir, gotin heta wî naka xwe davên. Ava bîza asek ders herare erê germ lê bes av pirî sar e. İşte em ê nêzîkê Sûriyê ne. Îro jî ez li Zaxo me, ez xwest nas ez hatim îşmê vê pirê bibînim. Jî em derketin me got hingî em ji hudûd nêzîk in em ber hudûdê Sûriyê de herin, em ji hudûdê Sûriyê nêzîk bibin. Bava no vi derê jî kampê Êzîdiya ye. Vê ya cî ye û ya cî din jî. Yanî mal vê hesab ne. Ketin nav muxeyeme da ji me re sebeh kirin em têkevin. Bes min xeyê ve. Tu birê rin ser her yek makine xweşî heye. Derê xwe heye. Milyoner in. Milyoner in ha. Her xeymek makine xwe pişê qetiye. شعار امم متحده For every child Yani vidarê miletê vidarê giştek Umam Muttahid lê ser dike. Xorze. Ovi ovo ava qopiye. Ava qopiye derwê de. Osa qabra hacı zer vro. Valla cevap mı dibinin? Ve yeli den yeli avê bidin Suriye ne? Ha. O o o pişvur Suriye orta. Suriye yeci den em jî vêlê Kurdistan Iraq ne. Ser hudud bitabin. Vê pişê me ava avê Ferêt e. Nehr el Furat. Bavanê ca naka em diftirin dibê viderê xeter e. Dibê berî vê çend hefte yek birîndar bî. Li Kurdistanê Iraqê yecîdên Kurdistanê Sûriyê. Em ê çi nikarin biçîna gotin xeter e ku berî vê nizim çend hefte yek birîndar bî ser widerê. Xirab her bûye yanî xeter e wê. Wamî li hember avê Ferêt ne, mabînê hudûdê Sûriyê û hudûdê Kurdistana Iraqê. Di her deqe em ji Dêrîkê dûr ne. Yanî vê mentiqê ne ku em lê hin ya cî Sûriyê û hin ya cî Iraqê ev na giştik koçerî ne. Koçerî li vê derê diêşin. Va van û rihlê me û Kurdistanê li vê derê bi dawî dibe. Ez jî halê em gihiştim Denîmark min xwest çend niqte hene ser yînê dekim ser rihlê min û Kurdistanê. Ez kesoyê hez nekim, kesoyê çûndeyê min Kurdistanê çûbî. Yanî berdin naka YouTube, berdin naka ew ez kesoyê yanî reî min Kurdistanê çi ye? Yanî Kurdistan pirî dewletek xweş e û pir cih lê xweş henin lê pir cih em çûnî ji me were teswîr kin lê memnûa kiribîn. Yanî ev tişta jî me yê cî Kurdistanê de neeciband leno naka dewlet di alemê giştik dixwazin siyahet xwe pir bikin. Siyahet xwe çû pir bikin bi rêkê YouTuber bi rêkê vîdetê seferê. Yanî gerek mentiqet siyahî lê teswîr mesmûh bin. Em çîn pir cihê me gotin memnû teswîr memnû hûn dronê bifirînin yanî tiştî me di Kurdistanê cihê neecibin pir haciz lê hene. Yanî haciz her mentiqê her dehe kîlometr serek hacizek heye seytara vir dibin. Ev tişta jî yanî sayih dihesisîne ino herb hîn di bajêr de heye û bajarek ne ewanetî. Hedefê me jî wextê em teswîr dikin ne ino em zirarê bi dewletê bikin. Hedefê me em cihê siyahî pêş milet kin kesî dixwazin bisêfirin û mişkilê din di Kurdistanê de ev em pir erqilandin ew jî GPS e. GPS li derê ku nedişixulî me kê xerîte vekiro tim li ser rêk bimeşîno. Yanî GPS te re îtîcahatê nadê te fe ortax tu şatarê xwe tu kê xormeto bine rê û tu kê rêko ji hev biderxînî. Yanî GPS te re vê rast çep her tune ye ew derê. De înşallah çê bibe vê tişta vê tiştî de bitewrin û GPS çêk. Me mişkiletê kişandinê pere de jî kurdî lano ATM li her ciyî tune ye. Ela matoro de ew ciyê pirî mezin ne wek Ewropayê her ciyî ATM dikarî bibînî pere bikişînê. Çunkî miletê wê derê kes kartê îstemal nake giştî cash îstemal dikin. Min dîkan di wê derê kartê îstemal nakin. Tiştê xwe jî di Kurdistanê de ez ecîbê xwe mam ez çûyim miletê wê derê miletê wê derê pirî şebî ye. Derê dîkanê tu tu tiştî ser zûrê xwe nebînî ê bi te re xwarekê dîkanekê din pêş te ke bi min re webî. Yanî ez ketim dîkanekê min tişt neecibû min bêrek min re got were vê dîkanê tişt heye. Yanî sek bi min re hat çûyî ez kirim wê mehelê û jin diftilî mehelê xwe mehelê xwe jî wan vekirî hişt. Yanî eman heye bes wextê haciz o. Me haciz pir dîdinin sayê dihesînin ino hîn di her du bajar de heye û eman tune ye. Ku haciz tişkê kêm bin se wê pir xweş bidîye cî siyahetê de. Seke ez ketim YouTube ez me cî di menatiqê siyahî bigerim pir kêm hebîn pir kêm hebîn ev jî sebebê êndi şirketê siyahe. Şirketê siyahe li Kurdistanê yanî çikê daîf ne. Înşallah me kin bibin û kanibin ji Kurdistanê re terwîj kin. Ev tişta jî giştik ji şirketê siyahe tê xwestin. Û heta îno ka gotin me re wayî se silav ji dil da. Va van nav vîdeyê me vîdeya dawî dibê ji bîr men ku vîdeo ecibandî me re ji sîrok like têkinin û bisekinin vîdeyê Swîsra vîdeyekî fûnkuştarî tê. Silav.